Piştî sê rojan ji şer, ev du roj in ku agirbest li dar e li Qamişloyê û li hêviya encamên hevdîtinên navbera rejîma Sûriyê û hêzên ewlekariya hundirîn bi navberiya Rûsya berdewam e. Li gorî agahiyên tekez ku heya dema amadekirina vê raporê ku her du alî negihiştine xalên hevkirinê. Li gorî Desteya Hundirîn ya Rêveberiya Xweser ku ew daxwaz dikin ku milîsên Dîfaa El Wetenî ji nava Qamişloyê bi giştî derkevin. Her wiha êrîşkarên Rêbenda Asayişê û kujerên Şêxê Êla Benî Seb'a Şêx Hayîs werin radestkirin bo hêzên ewlekariyê. Ku ev daxwazên hêzên ewlekariyê heya niha rejîma Sûriyê qebûl nekiriye. Vê de ji xwe daxwaza me ev e yanî ku inu ev hêza bi navê Mîlîşeyê Dîfaa El Wetenî hêzeke ne legal e, ne qanûnî ye, ne şer'î ye. Divê derkeve yanî divê ji wî harê, ji wî heyê şe'bî navê Haretey divê derkeve. Şert û mercê me ev in. Ji xwe di şerê ku çêbûyî de hêzên me derbasî wî harê bûne yanî û merakizên nuqtên esasî girtine û tê de ne. Esas gotî gotinê me ji bo kesê ku dixwazin em bêjin çareserî derkeve meydanê, em vê ji wan re dibêjin, gereke ev pirsgirêka bi navê Dîfaa El Wetenî were qedandin. Li aliyekî din, piştî çar rojan ji destpêkirina şer li Qamişloyê û heya dema amadekirina vê raporê, zarokek û Şêx Hayîs hatine kuştin û şeş birîndarên sivîl hene. Lê li milê asayîşê ve du endamên hêzên ewlekariyê jiyana xwe ji dest dane û li gorî hin agahiya şeş birîndarên asayîşê hene. Li aliyekî din, li gorî jêderên di nava Nexweşxaneya Niştîmanî ya Qamişloyê ku jêr kontrola rejîma Sûriyê de ye, bêtirî 20 çekdarên Dîfaa El Wetenî hatine kuştin û di nav wan de du serbazên artêşa Sûriyê hene. Her wiha li gorî heman jêderê 44 birîndarên wan hene. Ev hejmar nehate piştrastkirin û li gorî çavdêriya Sûrî ya mafê mirovan ku kuştiyê milîsan tenê şeş in. Neqşeya kontrolê li Qamişloyê di navbera rejîmê û hêzên ewlekariyê de piştî şerê Taxa Tey hatiye guhertin. Taxa Tey ku bingeha sereke bû ya milîsan bi ser rejîma Sûriyê de ku niha nêzîkî 90 sedî ji taxê jêr kontrola hêzên ewlekariyê de ye. Ev nava Taxa Tey ku pêtirî piştî sê rojan ji şer 90 sedî ji vê taxê niha jêr kontrola hêzên ewlekariya hundirîn de ne. Hin xalên di destê rejîma Sûriyê de çekdarên wê yê gotin naskirin milîsên Dîfaa El Wetenî hene. Ew jî li hin xalan dimane. Li piş vê herêma hankê bi 400 mitrekî xaleke rejîma Sûriyeyê jî tê diyarkirin. Niha bêdengîk heye û agirbesteke piştî destwerdana Hêzên Sûriyaya Demokratîk û Rûsyayê ku hewl didin agirbesteke berdewam ragihînin. Zana Umer, Dengê Emerîka ji nava taxa Tey.